Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu. Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Temaşevanên ezîz bi bernama Hindik û Rindik em pêşberî we ne. Mirin muqedder e. Belê carek ji caran rehme li dê û bavê temaşevan û haziran. Rojekê mirin derket hemberî mirovekî û jê re gotiye, Îro roja te yî dawî ye. Wî mirovî jî got, Belê hê ez ne amade me. Mirinê got, Îro di serê lîsta min de tu heye, navê te heye. Mirov, Belê ew çax, ka kerem ke were hundir rûnê. Qehwekî min vexwe, piştre tu çi dixwazî bikî. Mirinê got, Belê dibe. Hate li hundir rûnişt cem mirov. Wî mirovî jî rabû jê re qehwek çêkir û dermanê xewê avête nava qehwa wî. Wî kesî wexta mirinê wexta ku ew qehwe vexwar û xewek giran girt ser çavê wî û di xew de çû. Wî mirovî rabû navê xwe li serê lîstê sîl kir, jê bir û dawiya lîstê nivîsand. Mirin wexta ji xew şiyar bû got, Mirovo! Dostanî û mervanî heqê te. Madem te qencî min kir, te qehwe da min, îro ez ê ji bo te ji dawiya lîstê dest pê bikim. Û ruhê wî ya stend. Belê ev meselok xweş, jiyan bi dersa dibe geş. Temaşevanên ezîz, ka em binerin bê ji vê çîrokê em karin ji xwe çi ders û şîreta derxin. Belê bê şibhe ecel çi be ew e. Ne demek kin dibe ne dirêj dibe, ne paş de dere ne pêş de dere. Mirina kê hatibe dema wî qediyaye. Mirin ferqê naxe neqeba feqîran û dewlemendan, ferqê naxe neqeba gundiyan û bajarvanan, ferqê naxe neqeba jin û mêran, xort û kalan. Mirin li deriyê her kesî dixe. Ji kesekî natirse û ji kesekî fedî jî nake. Lewra her kes li dijî mirinê, digel mirinê bê pirpirîk e, bê pirpirk e. Îcazetname, dîplome, dirûşme û navdarî tu fêde nade hemberî mirinê. Ji serê dîrokê însaniyetê heta îro gelek şah û patîşah derbas bûn, gelek axû, axa û mîr, Serok û rênas derbas bûn. Belê hemberî hukmê mirinê kesek ji wan nesekiniye. Gelek Fîrewn, Nemrûd, Ebû Cehil derbas bûn çare ji mirinê re nedîtine û ji mirinê xelas nebûne. Wisa zorba û zordest û zalimên hemçax jî çare ji mirinê nabînin û ji mirinê jî xelas nabin. Elbet ê mirin di nava diranê xwe de wan bicû. Wexta em vegerin ser mijara teqdîrê, ji xwe çi hatibe teqdîrkirin ew hatiye tehqîqkirin. Li gor tê gotin tûtî û papaxan yanî qijak her du jî nexweşik bûn. Tûtî xweşik bûn xwest xweda dayê qijak wilo nexweşik maye. A dawî tûdî di qefes de qijak azad e. Bizanib di her paş her tiştî de Hîkmet û heqîqetek veşartiye. Ew çax ji çêkirin û teqdîrkirina Xweda re nebêj çima. Wexta tiştê teqdîr bûye hat, sênga xwe vek û bêj ser çava. Kekê min, xwişka min, ma tu nizanî serçavabûn ji bo teqdîrê çewa ye? Amadebûna ji bela, tade û eziyetê re û mirinê re ye. Ardû û xebatê vê rê ye. Taet û îbadet e. Ger tu amadiyê amadebûnê dixwazî kerem bik, bidomîne, tu şahiyê dixwazî ji nimêjê û dost ji nimêjê re bibe dost û yar. Bila guhê te li bang çavê te nimêjê be. Tu dixwazî ronayî û nûr, pêşerojek bi huzûr, ew çax gavek nû bavêj. Destpêkek nû, deriyek nû veke, tehecudê ji xwe re bike kar. Ew ji baweriyê te re ê bibe sênc û dîwar. Bixwêne Qur'ana pîroz ê ew roj û şev li te bike nûroz. Tu dixwazî sihet rojî bikir tune minnet. Dua û daxwaza ji Rehman bike adet ew çax ê te terk bikin keder û derd. Rebbê me van heqîqeta û heqîqeta mirinê bi heqî bi me bide fêmkirin. Belê temaşevanên ezîz daha dê bi xatirê we şeva we îmayî xweş. Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu.